Dicle Bozo, rêvebera Koma Zeytûn 366 ji Cindirêsê ji Efrînê li gel min e. Dicle bi xêr hatî te. Saxbê mamoste. Tu baş î, hûn baş in? Wallah hemdullah em baş in, tu çawa yî? Serçavê min. Ev çi ye Zeytûn 366? Ev nav tê çi maneyê? Ev maneyê tê maneyê gundinê me yê Efrînî 366 gund in. Bi me jî xwest em navî komê xwe em ser vê maneyê ew bikin. Aha Zeytûn û Efrîn jî ji xwe bi zeytûnan navdar e. 366 gundên Efrînê hene. We çawa dest pê kir? We çawa dest bi avakirina vê komê kir? Fikre ji kê hat? We li ku dest pê kir? We li ku ava kir? Bi Xwedê destpêkê em li Helebê bî. Me em bi xwe em endamê govendê ne. Em heşt kes in. Em heme endamê govendê ne. Fe me xwest em kêlekê wê jî kêlekê hunerê xwe em tiştî xwe ecer çêkin. Bi xwe hev ê grûpê ê li defona ê me Efrînî ye. Fe me xwest em jî vê tiştî nav xwe hunerê xwe Efrînî Efrînî de em zêde bikin. Meselen dawetnê me Efrînî ê def û zirne esasê yanê. Ênê heme wê ew ê derdikevin. Ê fesilo jî kêlekê heye me got ino silo ne ê me Efrînî ye me xwest em tiştekî rengekî xweş bi ê Efrînî em bi êl de xwe derkevin û em jî tiştên xweş çêkin bi qed bînin ji miletî xwe re. Wala hûn ciwan çêdikin ez li van vîdeoyan temaşe dikim kî ji we re dîzayn û kî ji we re cil û bergan çêdike kî ji we re govendan Yani kî ji we re hazir dike van tiştan? Mamosteyên we hene? Mamosteyên we hene? Maşallah em gî mamostane. Walla got em gî endamê hemû ê tewrî ecab bixol heye wekî din hemû zarokê xwe de tê dana. Koma Efrînê ew folklorê hebû. Herekene dil û berkê me ne em bi xwe bi xwe em reyê hev di dibin tenê ne xilas min birova do ekê filan tiştî bikim na reyê me hemî yek e. Aha. Em dibin em kom in. Hûn komek in, hûn çend keç in çend xort in di komê de? Em çar keç in û çar xort in. Aha. Baş e Dicle, hûn kesî jî perwerde dikin ji bo vê hunerê? Yani li derveyî xwe. Li derveyî xwe. Na, bes em mal eyam inşallah em ê perwerde bikin erê. Destpêkê em xwe zanin yani grûp nime tefeîlkirî teqrîben biyê çar mehe heye. Hîn nû ne hûn, hunermendên we jî hene yên ku strana bêjin. Erê. Ha dengê deng xweş in. Xweş in, dengê hemû xweş in. Dengê bi rastî dengê hemû xelkê. Dengê a dengê Efrîniyan dengê dengê wan xweş in. Dostekî me hebû ew jî yanî mamosteyekî folklorê ye xelkê Efrînê bû Ferîd Sirûr. Min li Şêx Meqsûd ew nas dikir ez bawer dikim niha li Ewropayê û gelekî gelekî navdar bû. Xelk we xelk we çawa dibîne Dicle? Xelk kêfa xelkê ji we re tê? Erê em tiştî xweş diqedivînin tevî ena kêfî xwe ki ji me re werin. Enê Hûn derdikevine dervey hûn derdikevin dervey Efrînê jî. Niha haliyen em derneketine bes naka em dimnî Efrînê dane bes heger werin em ê derkevin. Yani em dixwazin em hunerê xwe pêş xin yani. Aha rast e rast e. Cil û bergê we jî gelekî baş in. Ev folklora Efrînê folkloreke cuda ye yanî. Cil û bergê wan kum e, siqme ye, şelwer e, solên sor in. Folklor. Erê. Ê ê keçan û ê xortan her wek xwe dimane yanî pêşketin tê de çênebûye we tu guhertin di di wan motîfan de çênekiriye? Yani mesela we her ew cil û bergên keçan yên Efrînê her sabit mane yanî hûn nefikirîne tu guhertinan tê de çê bikin tu pêş pêş yanî bi pêş xînin. Neme pêş re inşallah yani guhertin rind heye. İmkanê we çawa ne Dicle? Pereyên we hene? Em nav xwe de em ew dikin. Ê grûp îdare dike bi xwe em sê kes in. Aha. Ez mamoste Ehmed Şêxo û mamoste Şervan û ez em grûp îdare dikin. Destpêkê me ne grûp me gotî em em nav hevdu dam em hevdu şêwirîn em dîsa na em grûpî xwe tefeîl kin. Reyê me her sêka yek bî me muwafeqe kir wekî dibin piştre em bi hevdu re tiştî gerek me bi xwe bi xwe yanî. We baş kiriye û çi karekî we çêbû Dicle xeberê bidin me em ê jî girîngî bidin çalakiyên we. Zor zor spas. Dicle Bozo, Rêvebera Koma Zeytûn 366 ji Cindirêsê. Zor zor spas.